Biryara şermezarkirina binpekirinin mafen mirovan li İranê li NY netevên yekbûyî hat pejirandin. Evara pençeme 18 Desembra 2025 çivata giştî ya netevên yekbûyî li New Yorkê biryarek peşniyarkirî jî aliyê Kanadayê ve hat pejirandin ku binpekirinin mafen mirovan li İranê şermezar dike. Biryar bi 78 dengenere 27 dengenê li dijî û 64 dengen bealî hat pejirandin. 24 velaçî di dengdene amade bûn. Rusya, Çin, Belarus, Kuba, Irak, Pakistan û Endonezya dîna velaten ku li dijî biryare dengdan dibûn. Devletên Yekbûyîn Amerîkayê, Britanya, İsrail, Fransa, Kanada, Japonya, İtalya, Awîstîrya û Swêd jî dîna velaten ku dengê eredan dibûn. Dînav mijarên girîngên ku di biryara îsal de hatine şermezarkirin de tepeserkirina dijberên Komara Islamî ya li ser sînoran e. Nivîs dibêje ku dijber, rojname van, parêzvanên mafen mirovan û hêta malbatên wanên li derveyî velet jî aliyê hikûmeta Îranê ve rastî her cure zext, gef, çavderî û êrişên sîber tên. Malbatên li hundirê Îranê jî vekî amûrek ji bo bedenkirina reksnegirin li derveyî velet têne bikaranîn. Draft Resolution 48 is entitled Situation of Human Rights in the Islamic Republic of Iran. We shall now begin the voting process. Those in favor of the draft resolution, please signify. Those against, abstentions. Vote 38. The Assembly is now voting on draft resolution 48 entitled Situation of Human Rights in the Islamic Republic of Iran. Will all delegations confirm that the votes are accurately reflected on the screen? The voting has been completed. Please lock the machine. The result of the vote is as follows. In favor, 78, against 27, abstentions 64. Draft Resolution 48 is adopted.